Bi navê Xwedayê mezin û dilovan pêşiya her tiştî xêrhatina we dike me gelek zehmet kêşaye û memnûn im ku we ew derfet dana xizmeta min de. Ez Valî Bedelpûr ji dayikbûyî sala 1366 li bajarê Nûşînşehrê her niha ji li Nûşînşehrê dijîm. Min karnasiya Mudîriyeta Sanetê heye li Zanîngeha Urmiyê. Nêzîk 15 sal e helbestan dinivîsim û bilî wê û kêleka helbest nivîsîn û karê xwe yê rojane bernameyê Androidê ji bo mobayla çêdikim û heta niha min çend berhemên kurdî jî amade kirin. Xizmeta we da me. Muwafeq be înşallah. Ayê Bedelpûr, çawan bû tu çûyî aliyê şe'r û şairiyê ve? Hay Suhêlî rastî dişêm bibêjim şe'r û şêrgotin belkî 80% tiştek zatî be. Yanî wekû gelek hunerên din huner e şêr. Gelek kes şêrê yanî dayîka huneran didene nasîn. Belkû şêr bi zimanê mirovan serokar heye. Tiştek zatî ye rastî tu bigerî. Min berê de elaqe hebû. Yanî gelek car tê te bîra min em zarok bûn, babê min jî gelek car elaqe hebû bo me Gulistana Sadî dixwand, Bostan dixwand. Min her zaroktiyê de elaqe pê peyda kir. Yanî tê te bîra min dora rahnimayiyê ku min dixwand zêdeyî kitêbên ku min li kitêbxaneya medreseyê jî distandin hemû şêr bûn. Hafiz min dixwand, Mewlewî dixwand. Yanî berê de elaqe min hebûye. Ema wek ez bibêjim bo dema ku me helbest yekim helbest nivîsî 15 16 salan berê bû. Vê demê we ez helbestan dinivîsim. Te kitêb hela çap nekêne dîwanek tiştek yan te nezera te de heye te bigî şêrê bikê? Qismetek li şêrê min nêzîk şeş heft şerê min di pirtûkekî de hatine çapkirin. Li gel şêrên pênc şeş biraderên min yên dî bi ser pirtûkekê bi navê Guldeste çap bûye. Hema şerê min bi xwe amadeyî çapê ye. Pirtûka min amade ye, min nêzîk 100 şeran tê de kom kirîne. İnşallah îsal min dil heye karê wî yê çapê jî encam bide. Axay Bedelpûr, tenha bû bernama me, bernama Newrozê çi şerek amade kiriye ku tu teqdîm key bi temaşevanê me yê bernama Newrozê? Şer gelek in ema madem Newroz e, bihar e jî şêra min heye bi navê Mizgîna Biharê. Ez ê vê bo temaşevanan bixwînim, hêvî dikim bi dilê hemûyan bîtin. Dilo mizgîn bihar hatiye rê da, zivistan çû û barê xwe girê da. Binevş û sorgul û alal û beybûn dixemlînin newal û deşt pê da. Bi dengê qumriyan behr û der û deşt hemû pir bûn. Nema dî kes xewê da. Diket qep qep kewa çîn çîn li zozan. Diket qep qep keva çîn çîn li zozan hemû teyr û tewal keyf û gerê da. Çivînga kevder û kotran çi xweş tê di nav bax û bihişta vê dinê da. Li benda sorgulan bilbil bi coş in. Li benda sorgulan bilbil bi coş in hemû sewda ser in eşqa gulê da. Çem û rûbar tejî û pir ji av in ji eşqa werdek û qazên refê da. Dibarît. Gav û dem baran li mêrgan. Dibarî gav û dem baran li mêrgan. Dixemlît keskesor pişta girê da. Newaya nûbiharê tê li her der emir derbaz nekî êdî xemê da. Ji nû jîn daye gerdûnê xwedavend. Ji nû jîn daye gerdûnê xwedavend. Nekî mehrûm bimînî bexşişê da. Hemû ser xatira hubba te dane mifahê vergirî sifra Xwedê da. Bi coş û hêz bikî reqs û semayê ne wek valî ku ma benda mehê da. Ez gelek keyfxweş bûm digel te aşina bûm şairê cevan Axayê Bedelpûr. Daxwaz dikem hemîşe serketî bî roj bi roj ser bikevî ve şerê ciwantir bî jî ve rojekê em dîwana te jî bibînin bikirin da ne kitêbxana xwe de.